Carekî dî dema we xweş bin dayikên ezîz û delal, şopdarên Nirûpela Dirbêsiyê FM bi xelekekî din ji bernameya we, bernameya Jiyana Dayik. Carekî din em li pêşberî we ne. Weke hûn dibînin gera me li gundê Baba Mehmûdê dewam e. Îro jî em mêvanê dayikekê ne li nava gund. Em ê derbasî li cem dayika xwe bibin, çîroka xwe nas çîroka wê nas bikin û çi di jiyana xwe de kiriye. Belê guhdarê me niha jî em derbasî cem dayika xwe bûm em bi hev re wê nas bikin. Merheba ji te re Yadê. Ser çavê min navê min Ezîze ye Yadê. Ser çava Yadê tu qîza kê ye? Xwedê ez qîza Cemîl im ez ji Xenamiyê me û li vê derê min mêr kir. Ser çava. Em îro hatine em bûne mêvanê te em derbasî mala te bûne. Ehlen û sehlen ji wê de heya vê de. Em dixwazin heyata te jiyana te nas bikin. Ser çavê min qîza min ji wê de heya vê de ehlen û sehlen û Xwedê li vê derê mêr kir û zilamê min îxtiyar bû feqîrî hebû tehde hebû û Xwedê giş hebû me hemilan me hemiland hetanî elhemdullah du lawkê min û du keçikê min hene elhemd ji Xwedê re bûkê min hene bi Xwedê zarokê min dijî li Tirkînê û du keçik û du lawkê min jî li Tirkînê. Belê ev çend salî te tu li vî gundî ye? Bi Xwedê li dor 35 sala bûyî. Eh, li dor 35 sala bûyî û bi Xwedê li vê derê min. Te got ez li Xenamiyê bûm. Heyata te, jiyana te li Xenamiyê çilo bû? Bi Xwedê qîza min pembo bû, kar bû, zehmetî hebû, hokê pûş bû. Erdê me tune bû, milkê me tune bû. Em wextê pembiya em diçûn pembiya û wextê rikasê me rikas dikir û me paleyî dikir û karê me ev bû. Tu karî ji me re qal bike pembo, pûş û çilo çêdike? Bi Xwedê qiza me komê xwe da hevdu û me şeş werîs bûn me radixist, me hokê xwe lê dikir û bi Xwedê heyata berê zehmetî hebû jî çêtir bû ji vê heyata îro. Çêtir bû ji vê heyata îro. Îro em bi kul in, em bi keder in, em yanî em em her tişt in. Em her hundirê me tije yî devê me tune yî. Em her tişt in elhamdulillah. Berê xweştir bû heyata berê xweştir bû ji îro. Zarokên me çûn felahiyê dihatin me kêf dikir. Yanî min min yeqîn nedikir zarokên min bibisibe werin malê li min vegerin. Me kêf bû henek bû yanî qehr tune bû kul tune bû. Neyce îro îro zarokên me îro her li ser dirbêsiyê karekî çavê min ê li rê bi. Ha hat, nehat, hat, nehat ez awanî kom. Te got li Xenamiyê heyata te çandinî bû, tadayî hebû bes xweş bû. Xweş bû. Te hat vî gundî, ferqa wan hebû? Bi Xwedê qîza min, yanî îro na elhemdullah bi Xwedê berê heyata berê xweş bû. Berê heyata berê xweş bû. Îro îro yanî kava îro çi kar heyî ji kula pê bi. A ji kula pê bi çi kar heyî. A a. Te got ez 35 salê min li vî gundî me. Te 35 sal te heyata xwe jiyana xwe li vî gundî çilo derbas kir? Bi Xwedê elhemdullah zarokê min hûr bûn elhemdullah zarokê min li min gihaştin. Me got elhemdullah mala Xwedê ava. Ê em Heyata me îcarê em bûne bi kul, em bûne bi keder. Zarokên min li Tirkî ne, ez keser û nalîna wan im, ez dixwazim dîtina wan êka. Berî mirinekê min wan bidîta ku. Karê te li vî gundî dikir çi bû? Bi Xwedê qîza min kulekê me hebûn. Me ji xwe kulek xwedî dikirin. Me penêrê xwe difirot, me mastê xwe difirot. Eyalê me dixwarin. Misilmanek sêniyeke hazir ba me dida wan. Yanî bi Xwedê xweş bû qîza min. Xweş bû elhamdulillah. Hîna tu kuleka xwedî dikî ya dê? Bi Xwedê qîza min ne deh kulekê min hene ez xwedî dikim. Ez xwedî dikim. Lawkê min dibê bifiroş û destê min ji wan nabe. Ez bêm yanî çêtir me re bê qatix be. Em elim. Çima ya dê destê te jê nabe? Ê qiza me em elimî ne. Em elimî ne. Masê kirînê zarokê min naxwe. E masê kirînê zarokê min devê xwe nadênê naxwe. Naxwe. Elimî ne. Em penêrê xwe çêdikin, em masê xwe çêdikin. Şîrê xwe em dixwin yanî destê me ji wan nabe. Ana ya di vê demê de ana bûyî wexta çi? Bi Xwedê qizan bûyî wextê êmkirinê. Yanî em sê wexta êm dikin. Abisin îca heyanîk bizên ha ev. Te niha şîrê wan dike çi yadê? Xwedê yadê zikim penêr. Zikim penêr. Xwedê min ê wan bifirota îca lawkê lawkê min yanî werê bi ser heywên bi ji wan hez dike. Min got ez ê wan bifiroşim ez nema kar xwedî bikim. Îca ez bînim yanî çêtir li du heywanê alemê bi bere li duwê xwe bi. Îca ez bî hewî welleh ez bî hewî destê min ji wan nabe. Dikar ji me re û ji guhdana re bêjî tu çilo penêr çêdikî? Xwedê qîza min penêr wexta em didoşin em tînin malê em di parzûn dixin em tilîka xwe di hewa derman dadikin û nav şîrê xwe digerînin digerînin û şixulê nîv saetê digire dibi qalib û ca em ê têxin parzûna. Em ê têxin parzûna merse satileke hewa em ê tije bikin û em ê penêrê xwe ca bikelînin. Em ê ava ser bala kin ew ava wî jî em parzûn dixin û em din ser agir û penêrê xwe em dişon ew xuyayî cê de rûn penêrê xwe dikelînin. Hûn dikelînin û hûn hilînin ji bo zivistanê? Em hiltînin ji bo zivistanê sê çar bîdona em hiltînin. Penêrê me elhemdulillah ê nuh û kem ser hev qut nabe. Yadê te got madê me nare gom masê derve bînin çima te dixwest ino tu kuleka xwe dî bike û tu bi destê xwe çê bike? Erê bi Xwedê qîza min zarokên min hepkî mehdok in. Zarokên min li tişta dinerên mehdok in. Axil biha ew ya naxwe. Eh naxwe. Masê hinka yanî anha bayê sadlek bazga namiyê anî yanî cîranê me ra babê wê gundiyê me yê nasê îca masê me nemayî ji xwe derij wê de dikiritîn dixwin. Vî hawî welleh. Ê te te dixwestin û tu kuleka xwe dê ji bo wilo zarokê te jî wilo mezin bûn. Zarokê min elhamdulillah zarokê min mezin bûn elhamdulillah bi jin bûnê elhemd ji Xwedê re. Zarokê min haba haba biya lawkê lawkê min e. Ew ê çeqel destî wî di. Çar zarokê lawkê min hene. Ê di zarokê hîn tune ne. Ana tu li vir çi dike haliyan yadî? Karê te çi heye? Xwedê qîza min mala xwe min cim lawkê xwe min giş veqetiyan. Ez çar lawkê ew ya me bû cem min veqetiyan derketin keçik çûn ser nisîbê xwe. Xwedê bûka min û lawkê min û ez cim wan im. Bûka te lawkê te ji ser çi loniya dî? Bi Xwedê qiza min baş in. Baş in, zarokê min baş in, ji min re baş in. Ez nikarim bextê xwe bi reş bikim. Bi Xwedê zarokê min baş in. Zarokê min ji min hez dikin. Lawkê min xwarinekê ji beled bîne. Yanî bê min nake devê xwe wê sêniya min tije bike. Ya dê wa min ser filan tiştaniyê. Ez ê la wela va min şî bi xwarî dibê na. Ya dê va wê bideyne ber min. Qet lî mirteh nabe. Xwedê bûka min jî baş e qiza min. Haliye baş e. Tarî ma ser Xwedê. Ê go baş bi saeta yê xweşiye dê. Erê bi Xwedê qiza min bi Xwedê baş in. Zarokê min baş in. Lawkê min ê veqetiyayî bi Xwedê ew bibîne carkê madê min giran be. Yanî we aciz dibe. Ya dê çi heye ez ê nav tiştek tune yî. Çi heye ya dê. Ya bi min got tu li mala xwe yî. Çi heye bû. Carna me re ji heyata xwe aciz diqiza min. Carna wa qulê me re çêdibin, xerîbiyê zarokê min xerîbiyê yê e. Bi Xwedê yanî ê min ferqî cem min tune bû, zarokê min giş wek hevdu bûn. Yanî tu hîna li vir çandiniyê dikî yan na? Bi Xwedê qiza min hekek erdê me heye bîstî dolim û ji wa di qilêj de yî û bi Xwedê hîna me neçandî. Lawkê min ceh kirî, Xwedê hîna me ceh jî buha bû kirî, Xwedê hîna me dananî. Çima hîna we dananî? Ê werê ew ne bala bû, baran jî ba îro di sê ro hat, îca ma Xwedê em dê îşela cew xweş bibe. Xwedê milyon û 800 hezarî kirî, min got neçîne. Ev sê salî wî diçîne û diax û bi Xwedê ma Xwedê. Ana bûyî wexta wê ku gendim cih biçîne? Erê qiza min wexta wê yî xelkê gişî va gundiyê me gişa çand. Ê wî tenê mayî. Ew jî di firnê de yî vala nabe. Erê bi Xwedê. Xeyrî genim û cih wexta çandiniyê li gunda ana çi ye? Bi Xwedê qiza min ev genim û cih, nok, nîsk, kemûn, Kizberayê ê goşxwar diçîne diçîne. Te berê ev kar kirî ya dê? Bi Xwedê qiza min berê ev giznîz û kemûn memûn tune bû bes ev wexta me derketî. Ev wexta me derketî. Wexta we de çi hebû? Wexta me giş pembo bû. Giş pembo bû, hokê pûş bû, pembo bû, ev. We çilo pembo çêdikir? Xwedê me kîsê xwe datanî ber xwe, me hewaz dikir û defê me û hevalê me li pî hevdû bûn û em keçik bûn me di xwe dernedixist. Me şelê xwe dadigirt û me davêt yekî dû û kêf bû henek bû ne wek heyata îro bû. Bela kêf bû henek bû we nizanîbû çilo karê we derbe. Me nizanîbû qîza em keçik ji cem hevdû diketin dilîrandin direqistin kêfa wan dihat. Yanî ne wek anha bû ne wek anha bû. Çima ne wek an ana çi pê heye yadî? Xwedê qîza min îro em kul û keder. Erê bi Xwedê. Xwedê ana ka yanî îro va çek bûn bi xesala yanî karebe heye yanî rehetî heye heyata berê xweştir bû ji îro. Berê çiqasî ta bû lê tim hûn dibêjin heyata we berê xweştir bû. Heyata berê xweştir bû qiza min. Diçûn tehlîlê hevdû yanî kê bû û kul û keder tune bû wasite tune bûn yanî lawkê lawk lawkê hewya min min jê hez dikir. Serê çûn çûm mala qiza xwe hewirî ser riya Amûdê hat kuştin. Yanî meriv bi kul û keder e. Ya de hîna ev telîl ku malbat yan gundî li xwe do bicivin çi tune yê li wê derê? Bi xwedê qiza min e. Her yekê li mala xwe ne û her yekê ser karê xwe ne û bi xwedê yanî ne tişkî dirûrî bê yanî kes malê kesî nabînê. Yanî alem yanî her kê bi xwe biliyayî ha. Her yekê xwe bidiyayî. Te got karê me berê pembo bû, we pembo dikir, kêf û xweşî bûn, keçik li hev kom dibûn, gelekî xweş bû. Piştî te zewicî te hat vir te ev kar kir? Xwedê qiza min piştî ez zewicîm zatim vê derê zarokê me keçikê me hebûn, lawkê me hebûn ji xwe diçûn felahiyê diçûn pembo yanî bi xêr û xweşî bûn. Me ji xwe qule kirîn, me xwedî kirin. Ew diçûn û ez û bavê wan li mal bûn, em ser heywanên xwe bûn. Zarokên me karê xwe xelas dikirin dihatin malê. Yanî te qîzê xwe jî eliman got karê çolê jî bikin. Erê bi Xwedê keçikê min jî dikirin, xortê min jî dikirin, erê wele dikirin. Erê wele dikirin û Xwedê ne wek heyata îro bû. Ne wek heyata îro. Yanî wê biba bi sibe bigota em ê bên malê, min kêf dikir heta sibê min kêf dikir. Min digot zarokên wê bên malê. E yanî min kêf dikir yanî wek wek bê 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 ji Elmanya bê. Wallah min kêf dikir min digot eyalê min min bihew. Belê te got gera me li gundê Baba Mehmûdê Berîn ha hebû te got werin Hevdîtinekê mir çêke ji bo zarokê min bibîn. Hema niha zarokê te gol te guhdar bikin tu çi ji wan re dibêjî? Ez qurbana wan bim ji vê de heya wê de. Welleh min bêriya wan kirî. Di lawkê min û di keçikê min li Tirkî ne. Bi Xwedê min bêriya wan kirî. Ez qurbana wan bim Xwedê Teala wan biwefiqîne. Xwedê Teala eyalê wan bihêle. Xwedê Teala zarokê wan bihêle. Lawkê lawkê min yek cahil bû ew çû Tirkî. Yanî wan ha bûyî xort. Bi Xwedê ez keser û nalîna wî me. Ez dixwazim yanî ku hema xwe bibîne. Ez dixwazim yanî xwe bi kêleka bavê xwe de ez bi wan hez dikim. Ez dixwazim yanî ez wî bibînim. Ê ka, ka bi Xwedê dîtin tune ye. Înşallah wê dîtin hebe ya. Dê hûn wek carekî din dîsa li hevdu kom bibin. Înşallah, înşallah. Saeta te xweş be ya dê ku em bûn mêvanê te û te Istiqbala me kir û te çîroka xwe ji me re. Ser çavê min qîza min qurbana we bim ji wê de heya vê de û ser çavê min hatine. Bele guhdarê me ev jî bû çîroka dayika me niha jî bi dawî dibe bimînin li hêviya me heya heftiyekî din bi xelekekî din û bi dayikekî din niha jî bi xatirê we.